êrişên qirkerî yên dagirkeriya dewleta Tirkiyê û çeteyên wê ne. Çeteyên dewleta Tirkiyê yên careke din êrişê Minbicê kirin, çeteyan hewl dan bi êrişan bikevin gundê Boxasiyê dikeve rojavayê Minbicê. Çeteyên dewleta Tirkiya dagirker hewl dan bikevin gundê Boxaziyê li rojavayê bajarê Minbicê. Hêzên Meclisa Leşkerî ya Minbicê jî bersiv da hewldana wan û derbên giran li çeteyan xistin. Navenda Ragihandinê ya Meclisa Leşkerî ya Minbicê bi daxuyaniyekê ragihand ku şereke dijwar li herêmê rû dide. Nûçeganên me ji herêmê ragihandin ku heta amadekirina vê nûçeyê li herêmê şer pêk tê û dengê çekan tê bihîstin. Belê bînerên hêjan ha jemê yekser berê xwe bidin Minbicê û li Minbicê jî nûçegihanê me Yehya Elo bi me re amade ye têkildarî rewşa dawî ya li rojavê Minbicê diqewime em ê agahiyan ji Yehya werbigirin. Yehya şeva te xweş be. Şev xweş. Belê Yehya me yekser dixwazin wiya hîn bibin niha di van kêliyan de şer Dewam dike yan na li aliyeke din ev gundê ku êrişê wê tê kirin beriya niha jî êrişê li herêmê dihate kirin yan na rewşa dawî ya ku li kantona Minbicê bi taybet piştî êrişên qirker yên çeteyên dewleta Tirkiyê tu bi bînerên me re parve bikî. Belê şev baş Serdar, şev baş ji bînerên Ronahî TV re. Bi rastî demjimêr îro Yekî nîro hewldanên çeteyên dewleta Tirk a dagirker bi navê Dere El Furat hewl dan ku têkevin gundê Boxazê. Ev gundê Boxazê niştecih e, gel li wê derkê dijîn. Lê belê Meclisa Minbic ya Leşkerî û hêzên Cebhet El Ekrad ev hewldanên çeteyên dewleta Tirk ku hewl dan têkevin di nava gundê Boxazê de têk birin. Di encamê de derbeyên giran hêzên Meclisa Minbic û Cebhet el Quwat Cebhet el Ekrad di nava refê dijmin de em bêjin sê çete birîndar bûn. Her wiha jî erebeyek van hate desteserkirin. Li gorî agahiyan jî tê zanîn ku liv û tevgerê çeteyên Dewleta Tirk li wan deverana zêdetir bû ji ber ku derbeyên giran hêzên Cebhet el Ekrad û Meclisa Minbic ya Leşkerî li wan xistin. Lê em dinêrin do dîsa artêşa Tirk a dagirker êrişî gundê Ewn Dadat kir, êrişî gundê Mihsenlî kir, Her wiha êrişî gundê Yalanlî jî kir. Her wiha dewleta Tirk a dagirker jî ji bargehên xwe yê ku dikeve gundê Qîrata, yê ku dikeve gundê Ciblit el Hemra, ji hemû va bargehana dewleta Tirk hewl dide ku nuqteyên Meclisa Minbic ya Leşkerî û her wiha gundên ku gel lê dijîn, Em dibînin refleks bi awayekî dîtir em dikarin bêjin bertek nîşan didin gelê wê derkê. Ez dikarim bêjim jî Yehya ez dixwazim Yehya vê gavê jî Yehya Yehya ger ku tu dengê me dibihîsî ez dixwazim wê yekê jî pirs bikim ji xwe êrişên qirkeriyên dagirkeriya dewleta Tirkiyê ema ji destpêka sala 2024an ve li ser herêmê careke din bi pêleke nû ya berfireh dewam kirî hem wextê vê yekê Hem li aliyê Til Temir û hem jî li kantona Şehba Efrîn li Minbicê êrişên herî dijwar ji aliyê çeteyên dewleta Tirkiyê ve li ser herêmê pêk tên lê weke nûçeyên me ku me niha bi bînerên xwe re jî parve kir êrişa ku di saetê nîvro de li dijî rojavayê Minbicê pêk hatî diyar e ku bi awayekî hîn berfireh ev êriş ji êrişên beriya niha yên ku li ser bakurê Minbicê pêk dihatin hîna cudatir e. Her têkildarî vê yekê ez dixwazim wê yekê pirs bikim niha Piştî ku ev êrişa di saetê nîvroyê de ji aliyê çeteyên dewleta Tirkiyê ve li rojavayê Minbicê pêk hatî, li aliyê çeteyan tevgereke bi çi awayî heye? Gelo em bijîn amadekariyên êrişeke hîn berfirehtir ya li ser herêmê pêk were tê xuyakirin yan na? Yehya. Ger tu dengê me dibihîstî ez dixwazim her di vê çarçoveyê de jî ez pirsa xwe careke din dubare bikim diyar e ku deng negihiştiye te. Me got piştî ku êrişa îro di saetê nîvroyê de ji aliyê çeteyên dewleta Tirkiyê ve li ser rojavayê bajarê Minbicê pêk hatî liv û tevgera li eniyên Bakur û rojavayê Minbicê bi taybetî yên ku çeteyên dewleta Tirkiyê hema bije rojane jê êrişê gundên Minbicê dike liv û tevgera li wan herêman bi çi awayî ye? Bi rastî Serdar yanî ev gundên ku dikeve ser xetê sînorê liv û tevgerê dijmin zêdetir dibe piştî ku ev hewldan ji aliyê çeteyên dewleta Tirk ve em bêjin hewl dan ku têkevin gundê Boxazê. Li bajêr liv û tevger em bêjin nîne rewş aramî ye lê ama gundên ser xetê sînorê wek Boxaz, wek Yalanlî em bêjin wek Seyade, Cebli Til Hemre liv û tevgerê dijmin li wê derkê zêdetir dibe ji ber ku derbeyên pir giran xwarin ji aliyê Meclisa Minbic ya Leşkeriyê û ji aliyê hêzên Cebhet El Ekrad li wê derkê û em dibînin jî her roj ev êriş li ser gundên Minbicê dibe. Em dikarin bêjin jî armanca wan ne tenê ku nuqteyên eskerî bombebaran bike an jî topbaran bikin an jî hewldanên wan ku têkevin yanî encama ev hewldanên dijmin dixwazin gelê vê herêmê qir bikin, gelê vê herêmê koçber bikin. Yehya ger dengê me dibîsî bi awayekî kin ji be ez dixwazim vê pirsê ji te bikim niha Beriya niha jî te got şervanên Meclisa Leşkeriya Menbicê derbên giran li van çeteyên ku dixwestin bi hewldanê bikevin gundên li rojavayê Menbicê. Piştî derbên giran li van çeteyan hate xistin ev çete niha hîna jî di nava wê hewldanê de ne yan jî em bêjin piştî ku derbe xwarin careke din weke demên derbasbûyî bi paş de reviyane. Dema ku em bêjin hêzên Cebhet El Ekrad û hêzên Minbic ya leşkerî ev hewldan têk birin. Hewldanên dijmin herkî çû zêdetir bû. Di encamê de jî êriş heta niha heta vê gavê jî berdewam e. Di navberî çeteyên dewleta Tirk û hêzên Cebhet El Ekrad û Meclisa Minbic ya leşkerî. Belê. Yehya em xatirê xwe niha ji te bixwazin lê di nava bultenê de jî eger têkildarî Rewşa li eniya li rojavayê Minbicê agahiyên hîn berfirehtir ango em bijîn encamên hîn zelaltir yên li herêmê werin. Em ê careke din hewl bidin biriya te agahiyan bi bînerên xwe re parve bikin û niha dibêjin li xwe baş binêre şeva te xweş be.